Piştî hevpeyvîna min bi Rûdawê re gelek pirs derbarê hêza kêşanê ji min hatin kirin. Çima tu dibêje nayên qebûlkirin ji ber bi rastî ev tişt nayê qebûlkirin hîna li li civaka me de. Em karin bêjin yanî piraniya kesan hîna qebûl nakin û tiştên jê girantir jî bêguman hene. Em ê li pêşerojê de hêdî hêdî behs bikin. Baş e, yekem tişt ez bikarim bêjim li li vê li vê mijarê de ew e ku em her demî de tiştan ji xwe re dikişînin. Em vê tiştî zanibin yan jî nizanibin ev tişt tê kirin ji ber ku ev zagonek e. Û me got li vîdeoya zagona de ku zagonên gerdûnî ser te tên bikaranîn bê ku tu bi hewa jî zanibe. Tu vî tiştî bawer nekî ez karim tiştekî ji te re bêjim. Ji ber ku hêza yan jî zagona kêşanê ser fikran pêk tê û ser hizran pêk tê, ka li derdora xwe biner, li kompûtera xwe biner, li li mirêka xwe biner, li vî telefûnî biner, li pênûsa xwe biner gelo ev tişt tane Rojek ji rojan ne fikrekî bûn ne hizrekî bûn li serî kesekî de, bê ku bibin hizr, bê ku bibin fikrekî li serî kesekî de tu carî em ê nebînin ber çavê xwe. Ew jî kêşan ser vî tiştî ser vî qanûnê tê meşandin. Her tişt li eqlê te de her tişt ku tu gelekî pê difikire û gelekî dubare dike bi hest tu dubare dike wê rojek ji rojan li jiyana te de pêk bê û tê bibîne li jiyana xwe de. Ev tişt tu jê hez bike yan jî tu jê bitirse. Wekî me got destpêka ev qanûna han, ev zagona han, zagona kêşanê fikreke, hizreke. Gava tu bixwazî tiştekî bikûrîne, gava tu bixwazî tiştekî bikişîne jiyana xwe, hestekî bikişîne jiyana xwe, karekî bikişîne jiyana xwe, tiştekî divê destpêkê Tu biguhurîne. Divê destpêkê fikrê xwe biguhurîne. Ji xwe min li vîdeoyê talî ya tecrîba Doktor Masaru Emoto li talîya wê de min ji we re sozekî dabû ku ez ê ji we re bêjim bê hûn ê çawa nas bikin kîja peyv hûn piraniya caran ji xwe re dibêjin û çawa hûn ê vê van peyvan biguhurînin. Ji xwe min behsa vê zagonê dikir lê min nedigot ez behsa vê zagonê dikim. Ji ber ez dixwest wilo hêdî hêdî em têkê bênê û em baş jê bawer bikin û tecrübe jî ber çavê xwe bibînin. Li destpêkê de yekem tişt em bikin da em tiştên jê hez bikin bikişînin jiyana xwe de ji ber me gotibû her tişt em li jiyana xwe de dikişînin tiştekî wilo bi sitfe yani wek dibêjin tiştekî wilo tesaduf çênabe li jiyana me de em her tiştî li jiyana xwe de dikişînin gava em fêr bibin bê çawa em tiştên baş jiyana xwe re bikişînin em ê gelekî jiyanekî baş û bextewar bijîn bi rastî ev tiştekî gelekî gelekî hêsan e û ez careke din jî ez bêjim em yanî her kes ji me vê tiştî dike û gelekî hêsan e yekem tişt em bikin em kontrolê li fikrên xwe û hizrên xwe bikin mixabin 80 sedî ji mirovan hizrên wan negatîv in, hizrên wan neynî ne, hizrên wan ne baş in. Li ser xwe, li ser kesên derdora xwe, li ser jiyana xwe. Tu dikarî wilo nîv saetekî ji xwe re rûnê û hizrên xwe yanî hizrên xwe ser jiyana te bi awayekî giştî binivîsîne. Hizrên te kanî tu difikire jiyana te çawa ye ew hizrên xwe giştikî binivîsîne baş e û binivîsîne bê te çawa dê û bavê xwe dibîne tu çawa xwe dibîne çawa zarokê xwe dibîne çawa hevjîna xwe hevjînê xwe dibîne baş e çawa karê xwe dibîne van tiştana giştîka binivîsîne û gava tu wilo tê tu binivîsîne tê wilo bê sûretekî jiyana xwe bibîne sûretekî ji têkiliyên xwe li ber çavê xwe de tê bibîne. Meselen çi pirs yani pirs nayên dawîkirin bi rastî gelek pirs mero dikare bike yani bêje ka hele qazançkirina pere hêsan e yan jî gelekî zehmet e. Gava binivîsîne gelekî zehmet e yani berabendî nemîne ku zengînbûn wilo bi hêsanî wê jê re bê her çiqasî ku zengînbûn dikare bi hêsanî were zengînbûna helal ez dibêjim baş e yanî ji devêla 10 salan û 20 salan kar bike û gelekî xwe hêrs bike û biteebîne dikare belkî pênc salan bigihê ew zengînbûna ew dixwaze lê kengî gava hizrên xwe biguhirîne gava bibîne ku zengînbûn dikare bi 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 awayekî hêsan bê baş e. Ji ber ev baweriya te. Wê gor baweriya te bê jiyana te. Çima wilo dibe? Ji ber Xwedê gotiye ena enda hesni zennê ebdî bî. Yanî ez li gorî ew zena ebdê min li min dike ez ez wilo me. Gava zenekî baş li min bike ez ê baş û çitên baş wê li jiyana wî diçêbe. Gava zenekî nebaş bike wê çitên nebaş li jiyana wî diçêbe. Ser her kesî wî tiştî tê bikaranîn ne tenê ser mislimanan lê ser her kesî ev tişt tê bikaranîn û her kesî jî me dikare ev tiştî fêr bibe û gor berjewendiyên xwe ev tiştî hanê bikar bîne. Baş e me got yekem tişt em hêzrên xwe kontrol bikin. Gava te nivîsan tê nas bike bê te çawa jiyana xwe dibîne û çi tişt hene divê tu li hêzrê xwe de bikurîne da ev tişt li jiyana te de bê guhartin. Do, ew jî tiştekî gelekî hêsan e, em li her saniyê de dikin ew peyvên ku em her dem ji xwe re dibêjin. Yanî belkî bi sedan caran piştî me ezmûnekî derbas nekiribe em ji xwe re dibêjin tu ehmeq, tu nizane, tu fêm nake, tu gelekî ji bîra dikî. Ev peyvan her çiqasî tu ji xwe re dibêjî baş e, hewqas tê wilo bibe. Çima em van peyvan nekorînin? Gava te peyvên xwe guhart, wekî me li destpêkê de got, wê tiştên li jiyana te de gor van peyvan bên guhartin. Ji xwe ser YouTube tiştên wilo hazir hene lê mixabin bi kurdî hîna tune ne. Ez ê ez ê tiştekî wilo hazir bikim xêr û xweşî. Tu ji xwe re kaxetekî binivîsî. Yekem tişt te kir te Fikrê xwe û hizrê xwe yê an hate nivîsandî. Baş e qasî tu bi xwe re rast bi hew qasî tê wê diyar bibe ber çavê te bê jiyana te çawa ye û wê çawa bibe. Dûre tê kaxitekî din bîne û tiştên tu bixwaze bibin li jiyana te, tiştên tu bixwaze biguhirin li jiyana te, tu dixwaze tiştên ku nû li jiyana te te çêbibin, karekî baş be, têkiliyekî baş be, tê binivîsîne ez çawa meselen tê binivîsîne li kaxitekî çawa tê binivîsîne ev tiştê hanê. Ez gelekî bi kurtahî bêjim da vîdeo gelekî dirêj nebe. Mesela keçikekî dixwaze gelekî wilo zirav be û xweşik be. Divê tê de binivîsîne ez keçika xweşik im, ez zirav im. Niha dema niha de winê binivîsîne. Ne yanî wilo nenivîsîne ez ê gelekî zengîn bibim yan jî ez ê baş bibim yan jî ez ê xweşik bibim. Na. Divê tu binivîsîne ez xweşik im, Ez baş im, ez zengîn im. Gava tu bixwazî tu zengîn bi, gava tu bixwazî tu xweşiktir bibî. Baş e? Û ev tiştê han gelekî li xwe de ser xwe vegerîne û vegerîne û berdewamî dubare bike, dikare dengê xwe record bike û di hertimî guhdarî dengê xwe bike. Ez karim bêjim ji heft heta 19 rojan dikarî li dengê xwe guhdarî bike û bawer bike wê wê tiştekî guhartinekî her çend biçûk be jî wê li jiyana te de bê kirin. Ji vê tiştê bawer nekî ez karim ji te re bêjim here li vîdeoya Doktor Masaru Emoto temaşe bike tecrüba Doktor Masaru Emoto û bibîne ka hela ew bandora peyvên min çer ser birincê çawa bûn. Ji xwe min li wê derê jî got ku 70 sedî ji laşê me av e û ev tecrübe ser avê hatiye kirin lê me birinc bi kar aniye da em bi çavê xwe karibin bibînin. Min îro dixwest bi awayekî gelekî kurt, kurt û kurmancî ji we re behsa zagona keşanê bikim. Bi hêviya ku min hizrekî li serê we de zêde kiribe û hûn dikarin ev tiştên min gotine bi kar bînin û bawerim wê gelek tişt li jiyana we de bê guhartin. Gava hûn wilo bi awayekî rast bi kar bînin tiştekî din jî ji bîr nekin ku gava hûn van peyvan ji xwe re dibêjin ew peyvên ku we ji ser kaxezê nivîsandiye yan jî we record çêkiriye hûn guhdarî bikin hewl bidin ku hûn bi hest guhdarî bikin û bi hest ji xwe re bêjin ji ber ku hest jî ji hêza ji hêza peyvan hîna zêdetir dikin û dihêlin em van tiştana deyna aqlê xwe yê veşartî ku eva me daniye aqlê xwe yê veşartî wê jiyana me de bi hêsanî pêk bên. Baş e. Em gihan talî hêvî me ku min tiştekî li hizira we de zêde kiribe û hêvî me ku hûn van tiştan bi kar bînin da tiştekî li jiyana we de bê guhartin. Heta careka din bimînin nav xêr, xweşî, aramî û dilovaniya Xwedê de.